Gulê piştî ku spartekên xwe çêkir, rakir şûşeyek ava fêkiya ve xwar û çû salonê yanî çû eywanê da ku li televizyonê temaşe bike. Gulê bala xwe dayê ku hevaleka diya wê hatiye û li eywanê diaxivin. Gulê jî ji mêvana diya xwe re got, tu bi xêr hatî xeltîkê, û çû ber televizyonê film temaşe kir. Diya Gulê û hevala xwe sohbet dikirin. Gulê jî filmê xwe temaşe dikir. Gulê ji sohbeta mezinan zêde hez nedikir. Ji ber vê yekê jî qet mereq nedikir ku diya wê û hevala xwe çi diaxivin. Di navbera axaftin û sohbeta wan de tenê Gulê tiştek dibihîze. Heke pêwîst be, divê mirov güsekê bike hevdpar û li hevparî bike. Piştî ku Gulê diçe oda xwe, ew her difikire, gelo mirov çawa güsek bike hevdpar çe? Bila hevd kes her yek ji wan güsek bixwe, ma çima nebe? Gulê diçe dê û difikire, güsek û hevdpar, güsek bibe hevdpar. Di nava van fikaran de Gulê dikeve xew û radize. Gulê xwe di xewneke xweş de dibîne. Tinêre ku ew di nava baxçeyê güzan de ye û ne güzek bi hezaran güz hene. Gulê dibe ma ez ê çima güzekê li hevd kesan parve bikim? Ez ê her kesek hevd güz bidim wan baştir e. Erê wallah, ez ji parvekirinê gelek hez dikim. Dibêje parvekirin tiştek gelek xweş e. Mirov bêbextewar dibe, mirov bêxêrî qezenc dike. Dema ku mirov tiştek xwe bi hevalên xwe re parve bike, mirov jî gelek kêfxweş dibe. Hevalên mirov jî kêfxweş dibin. Gulê ew şev di xew de wan güzê ku di nava baxçe de dide li hemû hevalên xwe parve dike û hemû heval bi hev re dilêzin û güzan dixwin. Gulê bi dengê zengila saetê şiyar dibe û dinêre ku bûye sibe. Lewre min xewnekê dît, lê xewneke gelek xweş bû. Niha êdî dema dibistanê ye. Gulê amadekariya xwe dike, taştê dixwe û berê xwe dide dibistanê. Li ser kursiya xwe rûdinê, defterên xwe derdixe û li benda mamosteya ku mijara dersê diyar bike. Ka hûn texmîn bikin ku îro mijara dersa wan çi ye? Belê, rast e îro mijara dersa me parvekirine. Mamoste heta ku ders biqede, behsa başbûn û fêdeya parvekirinê kir. Bi taybetî însan dema ku pêdivî çê dibe, gelek tiştên xwe parve dike. Di afatên mezin de ku xwedê neyne serê kesî, di zelzeleyan de, di agir û şewatan de, di afatên baran û tayrokan de, gelek mirov xwarin û vexwarinên xwe parve dikin. Mamoste behsa gelek tiştên xweş dike. Lê ma bû deqeyek ku zengilê teneffüsê lêxe. Gulê destê xwe bilind dike û dibêje, mamoste, heke pêwîst be divê mirov güzek li hevd kesan parve bike ne wisa? Mamoste dibêje, belê Gulê can, seheta te xweş be. Tu rast dibêjî. Bijî Gulê.